Hello YouTube, çi halê we ye? Demekê dirêj e me ku nedîtî. Gelekî şa xerîb. Ez jî me xerîb bûyne. Wendek jî ye me gotiye oh kê ev e me yê dîr bûy. Me nêzîkî du sal e min çi post nekiriye. Ev ewil vîdeo înşallah ev vîdeoyeka yekî ye û van rojan jî dende vîdeo xweş bûye. Hene belav kirin hîviya wê çendî mifayek mezin ji wergirin. Lê di mayê van du sala de demê min çi post nekirî, ev çime kî ve ser cadê bitin, dîwanekê bitin, komenta bitin, rîsale bin. Bira ka bernamê sehbet, çi lê hat tu çi post nakî erê Nesîm bira tu yê berzey. Ev bû çend egereka zivirîtin. Di wan hemî a ron kem lê nebû cumhurekî. Çiko ez piştrast im cumhurekî mezin vî tiştî zanitin û di vîdeoyê de jî zanî bû çî. Bes bû hinde mirov e ewê jî dê zanî di vîdeoyê de bû çî. Lê ev e bû çî du saleke Nesîm yê dîr e. Xala yekê divêt em mitefiq bîn ku em gelek yê di xele sosyal medyayê de gehiştîn. Em xelet sosyal medya gehiştîne. Bû xweş pisyar e. Ez ê bijime te bû. Çunku ev rûke her take kesek di sosyal medyayê de anku her take kesek çi te sosyal medyayê de spê de heta bi şev tûşî gelek zanyariya dibe, tûşî gelek vîdeo dibe. Di çi te Snapchatî de, YouTubeî de, çi te Instagramî de, her wesa çi te gelek peyca de û gelek kesêt meşhûr dibînitin. Hindek kes wisa têgihiştîne, eger ev rûke ez çi belav nekem, dê xelkek min ji bîr ketin. Ta radeyekê di heq in. Çunku heger kesekê çi mewhîbe nebîtin yan jî şarazayeka mezin di warekî de nebîtin, dê neçar bîtin rojane tişta belav ket da xelke berdewam berê xwe bidenê. Lewa tu jî dê bînî rojane Challenge ku tilkê, sekê di ça dayika xwe qeşmirînim, sehkê ev rike di serê hevalê xwe sefir kem, sekê ev rike di cara ava tuwaletê dem hevalê xwe û gelek mewzûê tafe. Bes fî sebîl çi ye bêşta xelkê hê ez ê mayîm ez ê li vêrê. Lê ez neçar nînim hero bihêm vîdeoyekê di youtubê de belav bikem da ez bi xelkekî îzbat kem ez ê mayîm. Çunku ez bi xwe xuda mewhîbe me yan jî şaraziyeka mezin min di barekî de hevitin. Ez heta ji vîdeoyekê yan babetekê sedê sed razî nebim belav nakem. Lewa dibînî Nesîm mudekê dirêj dê çît diştî ku careke dê zivirîtin tiştekê belav ketin. Dê çîtin di vîdeoyeke kurt belav ketin. Çunku ez dîfê çendê nînim vêt bes berdewam hema çi bît bes belav ke. Çi bît hema bes belav ke carê bes aktîva xwe ew dike. Lewa evrîke dê bînî gelek kes Eger mewhîbe nebîtin dê bînî. Instagramî çû ew jî çû, Snapî çû ew jî çû. Lê heger kesekî mewhîbe hebitin an şareziyeke mezin di barekî de hebîtin, Instagram biçî dê bixwe ser Snapchat accountekê çêket. Snapchat biçî dê çite ser Instagramî. Sosyal medya nema dê çite TVyekê, TVyek nema dê filmek caboyî fireket. Bû çunku mewhîbek anku şareziyeke mezin di barekî de heye. Lê hindek wisa têgihiştîne, ez ê hatî me sosyal medyayê de yala de hinde vîdeo belav kem bes da bigiheme filan hinde ededê followa, hinde jimara followa. Yan hinde belav kem bes da hinde reklam wergirim bigiheme hinde para. Her êk û ferqeş êkî. Êkî hey hedefa hey bigihîtê. Rîsaleka hey bigihîte xelkî. Lewa dê bînî ev kesê henê heta şûlekî diket Gelek wext pê ve çit û gelek dîraset pê ve çitin. Çunku qonax qonax e û şînî ji qonaxê bo qonaxê zehmettir e û mirov roj bo rojê mêşkê mirovî berfirehtir lê bêt û digehte astekî hizira xwe diketin. Kar ez çi vîdeo çêkem yan çi babet çêkem dê di astê min de bît û di astê bînerê min de bîtin ku di vî vîdeoyê de têbigehîtin. Ez piştrast im heger min hinde tişt belav kiribam heta ev rûke Gelek ji we berê xwe neda min. Û meztirîn belge ser vê çendê, ev e şeş heft sal e ez ê di barê sosyal medyayê de û ev e du sal e min çi post nekiriye û ez wek Nesîm snapê min roj bo rojê jimarîtî pitir lê tenê Instagramê roj bo rojê bû çunku ew kesê mitabeet dike dizanit ev e kî ye. Ne bi tenê ev e du rojeke hatî yela hinde reklama diket hinde para kom ketin hinde filan filan ket û bay bay biçîtin. Ne, zanit ev e okey ev kesa zanim kî ye evî hinde vîdeo di berramê sehbet çêkirîn hinde ev şole kiriye Di sekemê ku dê çi belav ketin. Lê mixabinî ve ev rûke gelekê diheyn besê dihatîne sosyal medyayê de hemû bes da bihêt. Daxwaza serkeftinê bo etkem hîvîye bitin ev vîdyoya hinde tişt ron kirime bo hinde kesa û kesa têkel nekin wexto dibîjekî tu bûj belav nakey. Bira tu sehkê filanî çi kir geştekî ve ew ne reqem e reqem ew tu ser cadê çendî.